Cînar darine ber keça min. Navê min Gewrê Rawiye û ez xelka Til Binat im û zaroyên min hemû hatine girtinga DAIŞ hatî. Ez nal mal bûm, taz yek bû zavayê me şehîd bû, ez çûme wê derê û ez min bi wan re baz da li wir û ew babê xwe re zilêlî hatine girtin û êd birayê min bûn heşt bû. Qurban û ez hatime pîşewa min hûn nas nedikirin. Zaroyên me pênc vegeriyan ji destê wan di dua emrê Xwedê kir. Ev Xwedê şêvekê keçikil ba me bû, hewa me daxilî misteşfê kir. Ev Xwedê keça min ji bêxwedanî mir. Hingî lî dabûn, hingî te'da lî kiribûn, hingî rezîl bûbûn li destê wan de. Ev Xwedê kurik jî wisa her du vêg re hatin. Sibhanallah her du her du emrê Xwedê kir. Nuha min her du li berê yek de her du min vêşartîne. Ev Xwedê ji te'ba mirin, ji lîdanaka lî dayîn. Û bi Xwedê hî bavê wan ev çara ve mayîne. Ez tiştekî heta nuha eva wî bûne yanze sal. Ez tiştekî ji wan nizanim, ez nizanim ed saxên, ed mirîne. Me diviya carkê ev Sûriya geriyabana lî kampa Holê ya. Dewleta ayne bi Xwedê ta Tirkiye ayne dera hemû êxsîrên me heyne bes destê me nagehiyê de tiştekî ji me nayê. Û ez erkê min îsbayî keza qurbana wî serkê ke qadê ketî û a keza. Van zarokê 5 salî 10 salî hemû birine ji xwe re weke keça min te'de lîn nekirbana. Keça min xwenewî wisa zû mirî heke li mal ba. Keça min wisa zû nedimir ez ê heke î şekil bal heba ez ê zû pî hisîm ez ê bime ba textûra. Bes DAIŞ sixûmet zaroyên min çû. Em çilo bikin tiştekî ji me nayê. Xwedê heqê me ji wan bibe ê heke wisa zarokên me kirî. Qurbana wî serkê ranekirî keza.